Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Wekî ku tê zanîn pêvajoya ku em tê de pêvajoyekê pir giring e. Ji bo me civak û gelê Kurd bi taybetî ji bo Rojhilata Navîn û pêvajoyekê giring e û dîrokî ye. Heta ku mirov dikare bêje pêvajoyekê hebûn û nebûnê ye. Û di vê pêvajoyê de qedera gelê Kurd û kesên bindest Kesên bindest û mafê wan neyên diyarkirin û mirov dikarit bêjitin û tevayî cîhanê wê di vê pêvajoyê de bêtin diyarkirin. Em wekê civak ya ku ji me tê xwestin pêwîst e bi erka xwe ravîn û di têkoşîna xwe bilind bikîn. Armanca vê çalakiyê bi awayekî vekirî diyar ya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Rast e hevdîtin bi Rêber Apo re tê kirin lê ev nayê wê wateyê ku em dev ji çalakiya xwe berdîn. Ji ber ku armanca me ya sereke azadiya fizîkî ya Rêber Apo ye. Heta ku em Rêber Apo bi fizîkî di nav xwe de nevînîn em dev ji çalakiya xwe bernakîn. Bijît Serok Apo! Bijît Serok Apo! Bijît Serok Apo! Bijît Serok Apo!